Li Tirkiye digel ku di ser hilbijartinên giştî re mehek derbas bûye, hin jî proseya avakirina hikûmeta nû dest pê nebûye. Bunlara gereken dersi 7 Haziran'da vermeniz lazım. Dê Serokomar Erdoğan vê peyvîrê Hazır piştî mısınız? diyarbûna dîvana serokatiya parlamentoyê bide serokê partiya ku herî bêtir deng wergirtî, anko serokê AK Partiye. Lê opozisyon ji ber bi derengî ketin avakirina hikûmetê Serokomar Erdoğan rexne dike. Li gorî opozisyonê Erdoğan vê proseyê bi derengî dixîne û amadeyiya hilbijartinên pêşvext dixe. Biriken devasa sorunlarını görerek anayasa gereği derhal Divê rêzdar Serokomar kêşeyên Tirkiye bibîne û li gorî Makezegonê ango piştî hilbijartina serokê parlamentoyê demizdest peyvira avakirina hikûmetê bide serokê partiya têkildar. Ku ev yeka jî tê wateya hikûmeta koalisyonê. Divê vê yekê bike. Gel ew li benda çi ye? Em dizanin ku hişê wî de ev tişt heye. Ku ew dixwaze ji gel re bêje binêrin. Li Tirkiye kaosek heye. û eger ne AKP be, wê Tirkiye xirabtir bibe. Bi kurtasî di serê Serokomar de hilbijartina pêşwext heye. Cumhurbaşkanı kafasında 45 gün sonra Türkiye'yi seçime getirmek var. Lêbelê AK Parti vê iddiayê red dike. Li gorî AK Partiyan hem Serokwezîr Davutoğlu hem jî Serokomar Erdoğan dixwaze tavilê hikûmeta nû ava bibe. Halk bize bir koalisyon görevi verdi. Gel peyvira koalisyonê dame û biryara gel jî tiştekî pir giring e. Serokomarê me jî, Serokwezîrê me jî û em tev jî li hember vê biryara gel bir rûmetin. Gel ji me re got hûn divê hikûmeta koalisyonê ava bikin. û ez wisa bawer dikim ku dê Serokwezîrê me heta dawiya dawî li ser vê ihtimalê raweste. Zorlayacaktır. Li gorî yasayên Tirkiye eger ku di nava 45 rojan hikûmetnê ava kirin, dê îcar jî hilbijartina pêşvext bê rojevê. Her wiha dê bi dayîna peyvîra avakirina hikûmetê ji aliya Erdoğan ve ev prosê jî dest pê bike. Niha du îhtimal hene. İhtimal ekem ew e ku AK Parti yan bi CHP ra yan jî bi MHP ra koalisyonekî ava bike. İhtimala duyem jî hilbijartina pêşvext e. Heke koalisyonekî bê ava kirin dê serdema AK Partiye ku tenê Tirkiye bi rêve dibe biqede û Tirkiye dê piştî 13 salan ji aliyê hikûmeteke hevpeymanî ve bê bi rêve birin. Kemal Avcı, Rudav,